Fermandariya Hêzên Sûriya Demokratîk di Riya Daxuyaniyekê re plançoya hefteyekê ya operasyona Xezeba Firatê ji raya giştî re parve kirin. Daxuyanî li navenda giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk li bajarê Hesekê ji aliyê berdevka odeya Xezeba Firatê Cîhan Şêx Ehmed û bi hazirbûna hejmareke fermandarên Hêzên Sûriya Demokratîk hate xwendin. Piştî şerê hefteyekê ji qonaxa duyem ji asta sêyem ya operasyona kontrolkirina bajarê Raqayê got ev qonax armancê ew e cudakirina Raqayê ji dêra zorê. Di heyama wê hefteyê de Hêzên Sûriya Demokratîk 1762 kilometr çargoşe ji gundên dêra zorê û Raqayê kontrol kirin. Di vê herêma kontrolkirî de 64 gund û 211 zevî hatin azad kirin. Wiha 18 gund û 34 zevî li Raqayê û 46 gund û 177 zevî jî li dêra zorê. Her wiha 172 çekdarên Daişê hatin kuştin û 8 çekdar jî hatin dîlgirtin. Tezanîn got ew operasyona Xezeba Firatê bi piştevaniya firokeyên hevpeymaniya navnetewî di pêşiya wan de Amerîkayê bi rêve diçe. Her wiha di wan şer û pevçûnan de şervanên Xezeba Firatê beşeke mezin ji Çek û Cebelxaneyên Daişê jî desteser kirin.